Temaşevanên delal dema we xweş bî, hêvîdar im hûn baş bin. Dergehê hunerê her wer bi tenê nahêlî. Îro jî hozanekî delal me ji wer amade kiriye, ez hêvîdar im dilê we jî bê. Mêvanê me îro, mêvanê dergehê hunerê, kekê min î Xêrî Şivan e. Belê Xêrî Şivan, birayê min î delal em bêjin tu gelek bi xêr hatî bernama dergehê hunerê. Gelek spas kekê Xelîl. Ez gelek kêfxweş im îro ez li kenalê ma ê Laliş TV mîvan im û ez gelek gelek kêfxweş im wisa ê pîşberî di hunermend delal ê kekê Xelîl Derbas û kekê Sêvo Dirbas ne hewceyê em bi kes ne a pesnê wan de navekî xwe ye û rêz û silav. Kekê Xêrî dîs bi navê xwe jî bi navê Laliş TV bi xêr hatina te kim. Em xwazin hinekî behsa karê te yê hunerî bikin. Ez bawerim Strana destpêkê dem dest pê bikin strana bêjniya kûşk û dîwana strana hey dildara min şêrînê tu ji kê fêr bûyî te ji kê guhdar bûyî vê stranê? Belê strana hey dildara min şêrînê ew stran ew ya Ekrem Reşo ye. Ez ji wî fêr bûm ji ber ji zarokanî de min guhê xwe da Ekrem. Belê ew stran bi xwe ya wê rê û silavên min ji wê re heyne û ez gelek cara yanî gelek heval û dibîjine min dengê te nêzîkî yê Ekrem a yanî kêfa wan tê tê wextê ez stranê de Ekrem dibîjim. Erê stîla Ekrem rastî stîlek xweş e hade ew bî Erê, ji ber wê yekê jî min dixwest ez vê stranê bikime diyarî bo hemû bînerê tê Laliş TV û hemû guhdara û rêz silav. Hêvîdar im strana a wî tu bêjî te wek dilê wî jî gotibî înşallah. Înşallah. Kekê Xêrî berî stranê em xwazin hinekî behsa stranê koçk û dîwana bikin û mêdî se vegerin strana di rêzê te amade kirî. Carna li koçk û dîwana stranê ê koçka te gotina yanî em ev stranê we gotî hunermendê daweta yan stîla nû tenê tu bêjî. Belê birayê ezîz kekê Sêvo stranê ê daweta ez dibîjim rast e bes ê koçk û dîwana ti carî jî min xwe jî dûr nexistiye. Gelek cara jî ji ber Weke li bîdayê di me de em gelekê ê di rûniştine bi van stranbêjê ê di me yê di koçk û dîwana re û gelek hevalên min jî hebûn ez nikarim navê hemûa bînim rê û silavên min ji hemûa re yeko yeko û ji çavê hemûa maç dikim. Gelek Belê bi rastî di cihê dilxweşî ye gava ciwanê me, xortê me, dengbêjê me ê nû dest bi tiranê kin bara bêhtir hêla Şingalê ga Ji stranê koçk û dîwana ne pêpar in. Spasiya we hemû a bi rastî ji biçûkê we heta bi mezinê we hûn tiştekî karekî gelkî baş kin gihal hûn karin mesela va stranê me yê koçk û dîwana ji ber li vî welatî bi rastî kêm tên gotin lê hunermendê me yê Şingalê ê gel welêt jî bêjin ê li vir jî kê me ji va stranan pêpar nahêlin. Dê belê temaşevanê hêja û delal ûn û kekê xêrî û strana hey dildara min şêrîn. Fermo. Erê hey dildar a min şêrînê Nazik û nazdar û nazelînê Erê hey dildar a min şêrînê Nazik û nazdar û nazelînê Ê gerden weke bistîkê darê Qamişlo û Nisêbînê Nawela qirikol bistîka bûk û zavar dikişînê Tilî weke bistîkê mêwa ku bayê xerbî lê bide û bihejînê Sîng weke ferşê devê kevaniya Eynil Heyatê Basîka darar serakê û hilînê. Ê weke dişmamoka rewşen dibê û dibirqînê. Erê hey dildara min şêrînê nazik û nazdar û nazelînê. Ê felekê sond xwariye çi dildareke min e ciwan ji ber çavên mûnda bike bi welatê xerîb û xurbetê de bişîne. Ê felekê Sond xwariye çi dildareke min e ciwan ji ber çavên min de bike bi welatê xerîb û xurbetê de bişînê lê nizanê gul şûna wara xeyala delba min mînê û çi cara li nêva erd û ezman dirûsk û beledî vedin rengê te li ber çavê min dibê dînê. Lê dîsa evîndara li hev dicivînê û bi hev digihînê. Erê hey dildara min şêrînê nazik û nazdar û nazelînê. Erê hey dildara min ê Ê çima li welatê xerîb û gurbetê Ti mektûbekê bi av û hêstira ji min naşînê. Ê hewqa dilê min tê şînê Bê re canê min nalînê. Erê hey dildara min ê Diçim el welatê xerîb û gurbet e Mektûbekê bi av û hêstira ji min naşînê. Ê hewqa dilê min tê şînê Ê re canê min nalînê. Ê çawa dayika mirov mirov nehma li zikê xwe de xwedan bike û li ber sînga xwe bimijînê lê piştî ku ew kur mezin bibê ev dinyayê bikevê sergiraniya lê bike û qîma xwe pê neyînê. Erê hey dildara min şêrîne nazik û nazdar û nazelîne. Melekekê xêrî gelek spasiyê te dikin te vê stranê re stranek Me jî gelek care lê guhdar kiriye ji yekekê Ekrem, saeta te xweş. Bi rastî jî dengê te gavet wê stranê de gelekî muşabeheyî Ekrem yanî gelekî bi wî rengê wî te got û dengê te şibê wî. Saeta te xweş gelek spasiya te dikim birê min. Gelek spas ji te jî re birê ez. Kekê Xêrî destpêka te hunerê te ku salê dest pê kir? Belê kekê Sêvo Huner ez bîjim yanî il kiçkanî de yanî zarokiya xwe de min stranê digotin. Yanî her kesê ke te pirsiyarek jî kir wê bijê ez li malbateke hunerî de rabûm ya hemû piştevanên bûn bes malbata me yanî ne wisa bû. Malbata me ev carekê de dûrî huner bû. Wan nedixwest ez bime stranbêj jî ji ber em li malbateke şêx de rabûn û ew Yanî wan nedixwest ez strana bijîm. Ij kiçkanî de min stran gotin her. Çima neşit strana bijî wekî eyb dîtin yanî mesele çi bû wek tu bî ji bo çi? Erê wan digo digotin weke eyb yanî em naxwazin tê tu herî daweta li nav xelkê û tu herî. Bileks qewl û beytê êzîdiya heme bi stran tên gotin, sirûda Şerfedînê bi stran tê gotin yanî muzîk ez bixwerim parçek ji Ji diyaneta Êzîdiya ge herî gotî rêzgirtinê lê girê mozîk yanî bir milet bi mozîkê jiyan bê bi rastî mozîk perçê herî giring di jiyana însanî de ge mozîkê guhdarî bikin bi rastî min jî min gelek cara min dêhnê xwe das gelek cara çûm welat wan ev tiştê tu bêjî rastî jî Erê kekê Sêvo ev tişt hebû û piştî hingê mesela min bi xwe weke min xwe rakir ez ketime nêv karê huner de bê piştevanî. Ez ez ket min bi xwe xwe bi rê ve bir. Wekî malbata te astengî paşî te çênekirin piştî te got wela ez ê herî bêjim hûn bêjin nebêjin ez ê bêjim. Piştî hingê min wextê ez piçûk mesela min li nêv hevala de digot ez wî wextî bin destê wan de bûm min nikarîbû ez bîjim. Û wextê ke mesela ez sinegê mezin bûm sala 2008 wî wextî min rabû min stran gotin û ez ez derketim sahê. Carek ez çûma dawetekê li gundê me gundê Digurê wî wextî babê min jî hatibû wê derê Babê min neçû ba daweta. Hema wê carê ez çûm ji ber min hatibû ka guhê xwe bide min. Piştî hisa min girî got wele got got tu gelekî xweş dibî jî got xem nîne got tu karî strana Îro malbata te jî kî hege me temaşe bikin ew jî kêfxweş bi stranê te îro yanî gerek cihê dihê cihê dilxweşiyê û şanaziyê bi rastî hege hunermendek ya hozanekî dengxweş malbatekê derkevê gerek kêfa malbatê werî. Tu ciwamêrî kekê Xelîl. Niha ew mişkile bi wan re nîne. Niha ew gelek kêfxweş in vî karî ya. Erê birayê ezîz. Lê xwe min stranekê bo çavê wan tê ji bo malbata xwe stranekê te çi amade kirî? Erê ez. Strana li min veger ez bawerim te amade kiriye ne? Belê strana li min veger ez dikime diyarî bi taybetî bo dak û babê xwe û hemû xelkê me yî kampa yê Iraqê. Ez dixwazim hinekê bikima behta vê stranê heke. Belê ne min xwast min gote stran a kê ya kê çê kirî te ji kê fêrî stranê bûyî. Erê ev strana li min veger kekê Xelîl ev stran peyv û awazên min in. Hatiye çêkirin Studio Subhî Badirî. Maestro Xalid Ebû Corc ji min re keman jeniya. Belê saeta wan xweş. Rastî saeta Ebû Corc jî xweş, bavê Corc û kekê Subhî jî xwedî gelek tin vê derê yanî her her do ciwamêr arîkariya miletê me yanî arîkariya fenanê me kirine ji aliyê muzîkî ve. Saeta wan xweş. Rast e ya te xweştir bes ez dixwazim tiştekî dî jî ser vê stranê re bijim. Piştî ke min Şingalê derketîn heta nuha jî min straneke eşqê çênekiribû, min nenivîsîbû. Ev strana berî ez dibîjim û cara berî jî wê li kanalê Laliş TV'yê te weşandin. Cara beriye kesî guhdarî nekiriye sêvîdar im û dilê hemû guhdar e. Dê baş temaşevan hêja û deran win û kekê xêrî û strana li min veger. Dê fermo birî min. Ma qey dinya wê xerab e Heger dilem bi taşa be Ma qey dinya wê xerab e Heger dilem bi taşa be Hezar salî li dinê bim Evîna te ji bîr nabe Hezar salî li dinê bim. Evîna te ji bîr nabe. Ma evînî ne hosana dermanê kul û derdana. Ma evînî ne hosana dermanê kul û derdana. Dîsa were li min veger evîneke nû dest pê dikin. Dîsa were li min veger evîneke nû dest pê dikin. Ez aşiqê çavê te me, ez mêriyê dîtina te me. Ez aşiqê çavê te me, ez mêriyê dîtina te me. Keçê were li min veger, ew rojî çû ji bîr bike. Keçê were li min veger, ew rojî çû ji bîr bike. Ma qey dinya yê xerab e, heger dilê min te şad e. Hezar salî li dinê bûm, evîna te ji bîr nabe, evîna te ji bîr nabe. Dê spasiya te kin kekê xîrîste û vê strana li min veger bi rastî straneke eşqê gelkî xweş em hêvî kin ge eşq bikeve dilê miletê me hemiya de. Bi rastî gelek camî re gelek hunermenda piştî bûyerê Şingalê bi stranê eşq û avînî terk kiribûn lê jiyan halo ne dibê hêdî hêdî dîsa miletê xwe em wek gotî hewl bidin ge dîsa vegerê ser jiyana xwe yê normal. Tevlî tiştî gelkî zehmet bi serê me hatin û bûyernî gelek gelek wek gotî nexweş bûn lê jiyan halo ne û êzîdî bi rastî elimî ne ferman e û eva çend ferman me rabûne jiyan berdewam bûye wê dîsa berdewam be. Spasiya te vê stranê kin. Her bijî. Gelek spas ji te re. Bes daxwaziyeke min jî ji kekê Xelîl heye. Ji ber gelek û gelek min guhdariya wî kiriye bi rastî jî. Hê em li Iraqê jî bûn min guhdariya wî dikir. Min wî yek û do nas nedikir jî û ez dîsa gelekî kêfxweş bûm ku me yek û do dî ev teqrîben heft heyva jî em li hîviya dîtina yek û do bûn û ez dixwazim stranekê Bi dengê wî nazik guhlî bû. Cî Amerîkekê xêrî bi xwedê min bi xwe tiştekî 100% îro amade nekiribû. Bes wekî her cara temaşevên dele wextê bername me bê hinek cumhurê me miletê hezkiriyê me ew jî kê talebiya ji me kirin bi xwedê strana Borîn Borîn ya kekê min î hunermendê me yî mezin î Delal Ebdilqehar Zaxo ye. Silav û rêzê me jî jêr hene û ez gelek ji wî hez dikim rastî. Ez jî kê bi dengê xwe diyarî temaşevanê delal dikim û diyarî kekê xêrî dikim. Hêvîdar im bi dilê we bî. Dê kerem ke. Dê belê. Burîn burîn. Aman bê mirad û perîşan. Borîn borîn evîna me sal û zeman. Her ez û tu man bê mirad û perîşan. Gemiya xeman siyar bûn li nav derya çûn wez û tu li nav derya çûn wez û tu. Gemiya me bî gemîk vala gemiya diçê dib serê xwe gemiya diçê dib serê xwe. Gemiya xema em siyar bûn li nav derya çûn wez û tu gemiya me bî gemîk vala gemiya diçê dib serê xwe. Gemiya xema em siyar bûn li nav derya çûn wez û tu gemiya me bî gemîk vala gemiya diçê dib serê xwe. Ji çavên me rûnkê evînê dibarin çi ji me nayê çingî zû tu birîndar in. Ji çavên me rûnkê evînê dibarin çi ji me nayê çingî zû tu birîndar in. Emîrekê me girtîne neyar tê dem rîniştîne neyar tê dem rîniştîne. Û babî jî me bextekê kesem ji wan rehmenîne kesem ji wan rehmenîne. Em razî ne qedera xwe dawa dikin ji Xwedayê xwe me bigihîne miradê me me bibarîne di rehma xwe. Em razî ne qedera xwe dawa dikin ji Xwedayê xwe me bigihîne miradê me me bibarîne di rehma xwe. Gelek spas ji te re kekê Xelîl û vê strana xweş. Bi rastî ez jî gelek guhdariya hunermend Ebdulqahar dikim û bi rastî bi dengê te tameke cida te bi stayîlê xwe got te tameke xweş daye. Saeta te xweş. Belê dîskekê xêrê mî bên ba te û dîsa stranek ji stranê koşk û dîwana strana zalim tu ji kê firî wê stranê bûyî? Belê strana zalim gelek stranbêjê di mayê di Şingalê gotiye weke Rehmetiyê Xidir Feqîr weke Rehmetiyê Kapal û heta di were Lazgîn Seydo û stranbêjê di me gelek. Bes ev rastî hevalên min stranbêj hebûn li wextê min de gelekê misada min dikirin. Strana Koçk û Dîwana re strana Koçk û Dîwana re Elyas Elyas Qimara bû. Berkat Hesen bû. Şêx Silêman bû. Ew jî bi emir mezin bûn yanî? Na ew ne mezin bûn. Ew jî li emrê me de bûn. Strana Koçk û Dîwana digotin bes tameke cida dane stranê. Wan gelek harîkariya min kir. Ji wan ez fêrî strana Koçk û Dîwana bûm. Berî heke ez dest bi vê stranê bikim hinek spasî dime heyne heke wext hebe ez karibim. Tu karî serbest bî. Kanala Laliş TV yanî wek mala hemî Êzîdiye çi daxwaz û nirîn û nerxê wan hebin karin bêjin kerem bikin. Gelek spas ji we re û ji Laliş TV jî re. Spas qurban. Te got kê misaade te kir ez dixwazim cewaba te bidim. Gelek û gelek Derwêş Ebû Semra Asifê Orkê wî gelek misaade min kir rê silavên min jê re hîn ez çavê wî maç dikim û her wisa hunermend xwe yê da esker ew jî gelek gelek piştevanê min bû û hunermend Hecî Reşo jî ez hêvîdar im heke me navê yekî ji bîra jî kiribê li me negirin ez çavê hemû wan maç dikim yeko yeko bê firq û cudayî û rê silav. Belê saet xweş. Dê temaşevanê hêja bi delal win û kekê xêrî û strana zalim. Fermo. Axzalê hevalan min li vê dinyayê min goşt çêl mêra wirde qade û min dî bireke şivanê simoqiya pezê xwe tê de berada lê wade û qirar li canê min ketibê ma tu dake qayil bikî ticar û ticara li vê dinyayê bav keçê nada hay rabe lê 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 ax rabe lê lê taliya vê dinyayê her mirin of lê lê zalimê. Zalim hevala min li vê dinyayê min got çako xopano seranekê hemû çiyayê ez li ber çayê Şingalê sekinîm ziraqên pala xwe dabû kûrkan û baniya. Ê Xwedê berî la kokê min keçikokê silava sibê min bike Kurba min kara xezala germ bû çûme ramûstanê devan û rûwa Ax rabe lê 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 oy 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 Ax rabe lê lê taliya vê dinyayê dî mirina of lê lê zalimê oy. Zalim Çavên xelkê minî delal nebûne çavên maraya Şah û şabiskêt xelkê bûkanî Xwe lêk lifandin xwe berdane ser qulpê guhara Ê keçika sond xwe re tobe dara Sîng û berê xwe kara xezala xwe nake. Li ber ti biniya dema li ber ti kesî Ax rabe lê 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 Hay rabe lê lê. Taliya dinyayê dîmirin of lê lê zalimê. Gelek spasî dikin kekê Xêrî bi rastî di vî emrê ha de wekî kekê min î Sêvo jî kêlîkeha got rastî ev miletê me yî Iraqê temaşevanê delal tevî ciwan in jî kê maşallah nî stran stranê berê gelek gelek zehmetî jî evin tevî wê kê jî hûn heme û gotî hûn fêrî va strana bin spasiya we dikin û te gelek xweş got her bijî ji te re û serkeftin bo te birê min. Saet xweş kekê Xelîl. Daxwazeke me ji kekê Sêvo jî heye. Ji ber ew jî hunermendekî delal û dengxweş e. Gelek cara me guhdariya dengê wî jî kiriye. Erê wele Sêvo dayê me kê sukra me xwe dê alî kê ji ber Bê firq û cidayî. Ew bi xwe min guhdariya stranê wî kiriye. Bîtir ew ez bijîm ew stranê Ê fliklor û ê daweta wan zaf xweş dibîjî. Heke em guhdariya stranekê bikin bi dengê te min spasdar bin birayê ez. Camêrî ji berê ji ber ji xwe tu Xelîl û stranê evînî jî gotin. Gelek cara bername em xwazin cuda cuda bê hem evînî bê hem ê koçk û dîwane bê hem stranê ser şingal bin welatparêzî bin yanî û me jî me ji stîla Dîlana Koçerî bêjin ê li ba me ez bi horim li xelkê me yî Iraqê bêjin xizêm yanî. Em dibêjin Gulşînî. Gulşînî pardon a bêjinê Gulşînî ne. Belê. Dê baş hek te Gulşînî got ez û kekê Xêrî jê mêhnekê alîkarî hete bikin. Dê belê. Dê belê temaşe me derwin û kekê Sêvo û govenda Gulşînî. Terzîn û terzan. Gelek spas kekê Soyvo bo te û van stranê dixweş bi rastî ev stran yanî zilama kar dike ji dawet û dîlanê re saet xweş. Camîr hêvîdar im dilê we hemû wiha be. Temaşevanê de bi rastî belkî gelek bêjin stranê yanî wisa di govend û şahiya tê gotin lê bes gelek care daxwazî ji me tê yanî ji me tê kirinê ser emailê me ser facebookê yan bêjin hinek stranê şahiya jî bêjin yanî bixwazin hin carna stranê dîwana carna ê şahiya Carna ê we gotî guhdarî gelek xweş yanî em we gotî bername hinekî rengîn kir. Belê saet xweş. Belê kekê Xîremê dîs bên bata strana wargehê şêra. Ev stran te ji kê fêr bûyî gotin û awazê kê na? Belê strana wargehê şêra peyvêt Selîm Çelkî ne. Awaza wê jî ya min e. Ew jî sala 2017 min li Elman li vê derê min çêkir. Belê. Belê bira. Ser Şingal ez bawer im wargehê Belê strana wargehê Şêra ser Şingal re û ser şehîdê Êzdxan Hemwar re û şehîd Şêxêrî min navê wî tî de gotiye ji ber wî canê xwe kira gorî welatê xwe û hemû şehîdên Gelek gelek hunermenda serxêrî got Min xwe jî navê rastî min kiribû strana Çiyakê Şingalê yanî Rast e hemû bi Xwedê temaşevanê de çi kesê ku şehîd ketî hemû jî wek rehmetiyê xêrî ne bes wekî gotî camêr ên bêtir hatî naskirinê yanî wisa çêbû. Belê. Strana wargehê şêra te li vira tomar kir te got li ku stûdyo çêkir we çawa haziriyê wê kirin te kiriya klîp yan nekiriya klîp? Ev strana wargehê şêra min li vê derê li Elman min çêkir Studio Subhî Beedrê ew ji her min çêkir sala 2017 min çêkir bes ew stran min nekiriye klîb wisa ma bela kirê. Dê saet xweş. Dê berê temaşevanê jew delal nûkekê xêrî û strana wargehê şêra. Fermo kak. Saet xweş. Ak Şingala delal wargehê şêra Ak qiblet û şemal tevzîv û zêra Son bê lalişê nabêj xelkê re Son bê lalişê nabêj xelkê re Şingala min şingala min şingala min Şingala min şingala min şingala min dayika min. Şehîd Şêxerî û tu namêrî Tu can fîdayî û jî agêrî Şehîd Şêxerî û tu namêrî Tu can fîdayî û jî agêrî Şingala min şingala min şingala min Şingala min şingala min şingala me dayika me. Rabêna ser ku zîtxana rengî Dijmin û neyar naxwazin bijîn Tola şehîda bo me bikin mizgîn Rûkên dayika lê bikin girmijîn Tola şehîda bo me bikin mizgîn Rûkên dayika lê bikin girmijîn Şingala min, şingala min, şingala min Şingala min, şingala min, şingala min dayika min. Belê gelek spasiya te kin birê xêrî saet xweş te gelek xweş got û gelek gelek spasiya te kin serkeftin bo te û dengê te û her bijî. Sax bî gelek memnûn. Kekê xêrî bixwazim pirskê ji te bikin gava tu kasê te yanî strana te amade kî gotin û awazê te bin tu nerîna keskî distînî meselen ji va kesê ku şi'ra çêkin ji va kesê ku Helbest û awaza çêkin yan tu me çêkî tu tenê tu li gor we gotî dîtinê xwe çêkî. Belê bi rastî weke berhem ez dixwazim behta vî jî bikim min gelek stran çêkirîne bes berhem ê kamil manya xwar sala 2011 min berhem çêkir ew berhem ji peyv û awazên min bû û Haşim Şingalî peyvê stranek di do peyvê wî jî bûn stranek ez bijim peyvê Haşim Şingalî bûn û di stran peyvê Fadil Şingalî bûn û stranek peyvê Sufyan Şingalî bûn û awaza awan jî 12 stran bûn awazê hemwa jî êd min bûn. Bes wextî te çêkir yanî nerîne sêbo bêjî me tu bi hinî di şêwirî yanî te. Belê bê guman. Te nerîne henî diyanî te xwast berî yan mesela tu bêjî wela ez bêjim hunermendkî dike ev stran çawa ye wisa ye wisa ye baş e nexweş e kêmasî tê de hene tê tune. Belê bê guman zilam wextî zilam karekî dike zilam pirsyara yanî divê zilam bîjê mesela niha divê ez ji xelkê xwe re bîjim Xelîl Dirbaz kî ye Sêvo Dirbaz kî ye Seîd Yûsif kî ye êdî kî ye mesela ez ez çendî jî stranbêj bim yanî ez ez ne li misteway î Sêvo Dirbaz Xelîl Dirbaz ji ber wan emrek li vî karî de derbas kiriye. Vêca gelek însan hebûn bibore gelek însan hebûn hunermend û min pirsyara xwe ji wan dikir ez karim bîjim yek ji wan Xwêda Esker bû Mamosta Hecî Reşo bû û gelekê dî jî sêvîdarê min me biborin Hecî min navê wî negot bê jî rêzsilavên min ji hemû re heyne. Rêzsilavên me ji bo me. Kekê Xeyrî te behsa awaza kir awaza te dît li aletên mosîqê dê? Aletên mosîqê ez lî nadim bi rastî jî min aletên mosîqê ev teqrîba bûa çar heyva li vê derê li Elman ez niha xwe fêrî tembûrê dikim. Ê baş hîn tu ciwan î wext heye. Strana ez neçim te ji bîr kim a kê te ji kê fêr bûyî te kiriye berhem na yanî bes molo te li bernameyê de got. Strana ez neşim te ji bîr bikim ew strana mamosta Semîr Ebdela ye rêzsilavê me ji wî re heyne û bi rastî ev stran gelekî mesela kêfa min ji vê stran re te li gelek ciya min gotiye min dixwest ez bigime diyarê ser xatira Guhdarê Laliş TV û ser xatira we jî. Spas. Belê temaşevanê hêja û delal winoka kê xêrî û strana ez neşim te ji bîr kim. Dê fermo birayê min. Watîde ez diyar hijîkem ev ne çi hale yî vî dermane tek û gelekên me gû nemane em jê dîrgîrên ma wîrdene ev ne çi hala hawar yî vî dermane tek û gelekên me gû nemane em jê dîrgîrên ma wîrdene. Xwedî li wan nebûrî yê em jê gîr kirî sînama wan tîde saxî bin akirî Xwedî li wan nebûrî yê em jê gîr kirî sînama wan tîde saxî bin akirî Saxiyan mîrinê û her yamînî çi ser vê dunyayê yan hûr yamînî çi ser vê dunyayê yan hûr yamînî Saxiyan mîrinê û her yamînî çi ser vê dunyayê yan hûr yamînî çi ser vê dunyayê yan hûr yamînî. Spasiya te kin kekê xêrî bi rastî jî kê strana goti diye gotî bi rengkî ciwan û xortî nû hatî te heqê stranê diyê em pêşeroja te xwazin pêşerojek pêşketî we gotî ronahî li pêşiya te bê gelek gelek spas ji bo te û ji bo dengê te jî bi rastî her bijî. Tu ciwamêrî bi rastî her stranbêjek jî yanî lazim e wextê ke stran got bi rengê xwe bijî yanî ev stran ne rast e ya Semîr Ebdela bû bes min bi staylê xwe got min bi dengê xwe got û ez dixwazim hinekî guhdariya stranê ê dawetê û di govenda bi dengê birayê xwe Xelîl bikim ji ber gelek dawet û wan me dîtiye û me dîtiye stranê ê dixweş gotine bi rastî yanî Kêfê ji însan re çêdike yanî wextê ye guhê xwe bidê gelekê dengekî nazik û bi dilê min e. Ez hêvîdar im te yê karibî strana ji me re bijî daweta. Belê stranê şehiya gotî daweta bêjim diyarê te û temaşevana dikim. Belê birê min. Dê fermo ke. Sebrek mala min hebû, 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 hebû. Gula li bexçê min tu bû, tu bû canê tu bû. Sebrek mala min hebû, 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 hebû. Gula li bexçê min tu bû, tu bû canê tu bû. Sebrek mala min hebû, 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 hebû. Gula li bexçê min tu bû, tu bû canê tu bû. Derd û dermanê tu bû, tu bû canê tu bû. Roniya çavê min tu bû, tu bû canê tu bû. Lê gulê gul. Bejna şilik şilik lê tên hemû cilik Bejna şilik şilik lê tên hemû cilik Keçê tev caniya xwe kuştin hemû kurik Keçê tev caniya xwe kuştin hemû kurik Bejna şilik şilik lê tên hemû cilik Bejna şilik şilik lê tên hemû cilik Keçê tev caniya xwe kuştin hemû kurik Xîzkê tev caniya xwe kuştin hemû kurik. Bejna ciwan ciwan lê tê kiras û xeftan Bejna ciwan ciwan lê tê kiras û xeftan Keçê tev caniya xwe kuştin xortê ciwan Rindê tev caniya xwe kuştin xortê ciwan Bejna şilik şilik lê tên hemû cilik Bejna şilik şilik lê tên hemû cilik Xîzkê tev caniya xwe kuştin hemû kurik Canê tev caniya xwe kuştin hemû kurik. Yar yar bejna şilik şilik lê tên hemû cilik Bejna şilik şilik lê tên hemû cilik Xîzê dev caniya xwe kuştin hemû kurik Canê dev caniya xwe kuştin hemû kurik Bejna şilik şilik lê tên hemû cilik Bejna şilik şilik lê tên hemû cilik Xîzkê tev caniya xwe kuştin hemû kurik Keçê tev caniya xwe kuştin hemû kurik. Gelek spas kekê Xelîl bo te û van stranêt xweş û vî dengê nazik. Belê kekê xêrî bixwazin bên ba te gelo berhemnî nû te hazir kirina vîdeo klîp yan stranî te nû di rêzê de hene? Belê birayê ezîz kekê Sêvo vîdeo klîbek min sewir kiriye min teswîr kamil kiriye sewirandina wî û deng jî min kamil kiriye. Stran nû ye yanî stran. Belê stran nû ye bes bi lêborîn ve ez li lêborîna xwe ji her kesekê guhê xwe de dengê min ez nizanim xelel ne ji ban bû elasas ev berî heyvekê hat ba xwar bes niza hinek mişkile çêbûn li teswîrê de û ew klêb Axirî, bi rêya kenalê Laliş TV ez lêborîna xwe ji hemû xelkê xwe dixwazim û sêvîdar im em karibin çêkin wê stranê. Hêvîdar. Belê kekê xêrî bi rastî em îro gelek gelek kêfxweş bûn. Xortekî ciwan, dengxweş wekî te mêvanê dergehê hunerê bûn, bi me mêvan bû. Em gelek kêfxweş bûn. Em jî hêdî dî gihin dawiya bername xwe, bernama dergehê hunerê. Daxwaziyek te hebê, tiştek hebê tu bixwazî ji bo temaşevanê Laliş TV bêjî dikarî bi rêya ku gotî Laliş TV bigihînî wan. Belê, fermo. Belê kekê Xelîl gelek spas ji we re. Ez jî gelek kêfxweş bûm ku li vî kenalê me yî delal ez mîvan bûm û hûn her do jî nîzîk ve nas kirin û me ji nîz ve yek û do dî. Bi rastî jî bêke zilam bikeviya ev pesnî van her du hunermend e dilê wan vekiriye, mala wan vekiriye yanî her tiştê wan li ber zilama vekiriye. Ji dil û can ez spasiya we dikim û ez gelek kêfxweş bûm û ez dixwazim berî î bernameyê me bi dumahî bê ez silavekê bişînim ji kekê xwe yî Sufyan Dilkan re ji ber min wî stranek daye min. Peyv dayne mihîm û çênegiriye. Sêvîdar im em karibin awazeke baş deynine ser û carekê hûn guhdariya wê jî bikin. Hevalê min e înşallah min jî carekê bikin mîvan ser kar û xebata wî hunerî jê min biaxivin. Lê belê temaşevanê hêja û delal dîsa hêdî hêdî min gihiştin dawiya xeleka bernama Dergê Hunerê bi hunermendê me re Xêrî Şivan. Spasîke taybetî bo Derbaz Vîdyo hevkarê me û Arasê Delal û Hemîd hevalê wî. Spasî bo her kesî li me guhdarî kir û temaşe kir. Ji bo dîtin û daxwazê wan ji di bernama Dergeh Hunerê, telîfona me 0049 176 237 00 226. Heya bernamaka di xeleka di bimîn di xêr û xweşî de û dem baş. Bimîn xweş. Kerem. Mizgîn bû te Êzîdxana xaçayê mezêra Ger serê me tê biçe nayê li niş xelkê ra Mizgîn bû te Êzîdxan xaçayê mezêra Ger serê me tê biçe nayê li niş xelkê ra Ebro em ê serkevin destiyê derkevin Ebro em ê serkevin destiyê derkevin Em ê serê xwe rakin min destiyê qebûl nakin Em ê serê xwe rakin min destiyê qebûl nakin. Êzîdxanê bernadên wek pezekî bêşivan Kesê destê xwe dirêj kir Hezret Eyûb kin peryek nan Êzîdxanê bernadên wek pezekî bêşivan Kesê destê xwe dirêj kir Hezret Eyûb kin peryek nan Dê sîngê xwe din dijmin dê xwe li berda din kuştin Dê sîngê xwe din dijmin dê xwe li berda din kuştin Ji bo çiya saxiya me ger nebe welatê me Ji bo çiya saxiya me ger nebe welatê me. Êzîdxanê bi xemlînin bi govend û dîlana Hêvî û daxwazê dilê dayikê şehîdana Êzîdxanê bi xemlînin bi govend û dîlana Hêvî û daxwazê dilê dayikê şehîdana Rojê berê ji bîr bikin nexweşiya dîr bikin Rojê berê ji bîr bikin nexweşiya dîr bikin Mizgîn bo xelkê welat roja Êzîdxan hilat Mizgîn bo xelkê welat roja Êzîdxan hilat.